Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana ez îro li ser deyndariyê ku meriv tiştekî deyn bike û ku meriv bixwaze deynê bide kê ez ser wî tiştekî bêjim hikayekî ji dil heye. Hetî Resulullah di Buhariyê de behs dike. Zamanekî berê merivekî hebiye cara hinek pere lazim biye 1000 dînar cara lazim e wê bi gemiyê derbasê dewletekî wî alî behrê bive. Li wîrê îşî wê heye. Ji hinek nas dostê xwe pere dixwaze wele dibe 1000 dînar ji min lazim e falan. Kes nadike eger tune ye têbayekî dibe wallah îşê min heye ji min lazim e 1000 dînar hebe tu bidî min. Vî însanî hane dibe ser çavar. Ez bidme te. Ka kefîlê te kî ye ku tu nedî ma te dibe ez ê derbasî wî alî bivim herim wî alî behrê mesela memleketê dinê kefîlê te kî ye, şahidê te kî ye, ka tikî şahid, tikî kefîl ji bo ku ez ê bidim te ser çavar e. Ev ya dibe wala kefîlê min Xweda ye way û şahidê me jî Xweda ye ji Xweda me dibîne. Ku tu şahadetiya Xweda kefîltiya Xweda qebûl dikî bide min. Ora tu nakî tu zanî serbest e. Ev ya dibe wala te tişkî wisa got te devê min girê da ja ku ez kefîltiya Xweda qebûl nekim û ez şahadetiya Xweda qebûl nekim kaviya dibe. Min şahadetiya Xweda qebûl e û min kefîltiya Xweda qebûl e aşte dijmêre aşte 1000 dînar öder. Tê kengê bidî min ez ê filan tarîxê bidim te. Tarîxa xwe jî jev dixet. Ev ya dibe di ewret axirê be. Vî merivê hanê radibe li gemiyê siwar dibe rokî diro eka gemî heye bi rê de yani diçe wî memleketê eger li wîrê îşî wî çi îşê xwe dibîne û perê jî hazir dike 1000 dînar îdî ku wê vegere û perê mêrik bide kê perê deyndarê xwe bide kê û tê ku ewro ew naçe. Yani wê tarîxê de ne gemî hene ne filan nebe. Hani cana tê serê meriv ji meriv dixwaze meriv were bajarekî tu çî termînalê dibe wela otobusê ku rabin tinin. Bilêt nemane. Ji sibê re ji tune. Tu çî tiyarê dibe wela îro ji tijene sibê ji tijene. Carna çê dibe hele îda da wisa hinkî zemana da pir zû bi dest nakevin bilêt. Ev ya pir mücadelet ket dibe wela tune. Tiştekî ku here tune yani û tê çap yani ev ya dibe ya Rabbi wela min te kiriye şahid û min te kiriye kefîl. Te hem şahidê min ya Rabbi û te hem kefîlê min î ava tu dibînî ya Rabbi wallahî ava tişkî tune ava ez hazirim. Perê min hazir e ez hatime ku ez herim feqet wesayît tune ku ez pê herim. Ne beherbûna jî enedek min gotin ez ê piyatî herim heta kur ez çûm. Êka behr e mesela wa tu dibînî ya Rabbi ya Rabbi wela ez ê îşkî bikim tu jî alîkarî be ku perê mêrik bikişî. Radibe diçe darkê parî ew tîne mezin û nava wî qul dike xweşik û wî 1000 dînarî dixezikê wî derê û mektûbekê jî dinivîsîne dixe zikat mektûbê de jî bêje wela hal û mesele ev e û bi Xwedê ava el filan derê me û wellahî billahî îro jî herhalde sibê jî ku gemiyê ku werin qeyikê ku werin tinin ava me vî ava kiriye mişter şand yani. û serê jî bi macîna filana çê dike xweşik digire ji bûna kes nebîne û zira jî nekije wan pera şil nebe. Xwe dibe ya Rabbi tu kefîlê min î tu şahidê min î wela ricam ji te ev e tu vîya vî darê anê bi şekilekî bigînî deyndarê.
bar avê de ya Allah dibe adê. Hani meriv ji virê jî çecîkî car heye mesela du roja meriv otobeze datmîne. Diyare zû diçe. Gemî jî aynı şekilde wextê roja wî tê vî deyndarê hanê dibe wela îro roja deyndarê ku me pere daye 1000 dînar qewlê wî ye û xwedê ve pere ji min lazim in ne lazim min herokê diro pere ne şika zerim ber ewkê ber behrê ber lîmanê şika belkî were eger ku çawa mikeve ku anî be ji xwe perekê min bide min anî be de ez ji jê naxwazim filan diçe nêre gemî memî nayê. Ji wanê wê derê xebatkar dipirse dibe wela îro ji ti bêjî gemî nayê. Çima sebebkî çêbûye nayê. Li wan dera dinêre ku wa darekî parê mezin wa li ser behrê ye ev ya dibe çavê dar dikeve filan bînim neynim filan bila dibe ma zî vî darî ji xwe re bînim ez ê vî darî ji xwe re bînim xwedê ez ê hûr kim têkim sobê ji xwe re bişewtînim yanî bira boş neçe mesela îsraf yani ez bînim ne êdikê sêjî radibe awakî destê xwe avê dixe hêdî hêdî dar vir datê û wî radike wî darî giran e mezin e dibe malê. Ve malê qazme pê dikeve hûr dike dinêre way cîkê xwe ku macûn kirine hala dibe tişkî vir de hebe falan werhasîl derdixe way 1000 dînar tê daye û mektûbekî tê daye mektûbê vedike dixwîne ku deyndarî wî ye deyndarî wî yaz kiriye wellahî min xweda kiribû şahidê xwe ku xweda ji xwe şahide dibîne û min xweda kiribû kefîlê xwe û wellahî eva di roja xwe de îro du roja datme mesela bervira filan tarîxê da filan saetê da vanek însan jî li vir min dibînin îja bi xwedê gemî tune qeyîk tune tiştek nayê ku erd gunahî ez ê piyatî batime îja min kefaretiya xweda ew nekiriye ava min xistiye vira şandiyê de gîşte înşallah bigîjete yanî. Ez bawerim kî ku xweda viya bigîjînete falan. Ev ya kêfatiya ew dibe ew xwe însan saxlam ew xwe filan bêvan neyse distê ro dikeve arê hê îja gemî dişxulin ev ya gemiyê swar dibe tê tekrar 1000 dolar ji xwe ayrî hazir dike diçe ba mala vî camêrê dibe belkî meselê de ka dibe min guneva xwe kir mesela ama ne bawerim ku ew dar û ew pere û ew 1000 dînar gihîşt ve viya feqet min ji bûna xweda şahid bû kefîl bû min rabû wisa kir yanî. Tê diçe ba mala mêrik selam aleykum aleykum esselam tabii mêrik kêfa û tê dibe xeyratê falan bêvan îja dibe wela bira ku dibe dilxuşî re min nenêrî û bi wê Qur'anê dibe halî mesele ev bê gemî natê behsa dar mar jî nake yanî belkî nekiştibe ez bêjim ji xwe yeqîn nake kî me vere bêjim ew jî yeqîn nake û dê xwe vaz hatime te heqî helal kî aj te 1000 dînarê te mala te hezar ve mêrik dikene dibe çima dikenî perê xwe bisîne dibe miltet adê kirî ava sê ro çar ro pênc ro zer ketiye dibe di wextê min da perê biştî te pere xist nava dar û te şand te teslîmê xweda kir xweda jî wî darî anî wî perî jî anî hem min perê xwe sen hem jî tê re çend soba êzing ji min re derketin êzing pere jî jênasîne pere de dêk. Îja gelî temaşevana eger ku meriv perecekî bisîne pere be zêr be zîr be zîv be dolar be çit be birave ku niyeta meriv jî daîm be wellahî xweda jî alîkar be merivê deynî bidekî ama gevak meriv pere jinek însana bi deyn bîne niyeta meriv ji xwe daîm nîm be êkavê kur da xweda alîkarê meriv ve mesela. Îja gelî temaşevana deyndarî pir tiştekî pîs e Hazretî Resulullah aleyhissalatu vesselam gavak cenaze hatine gotiye deynî wî heye tune ê ku deyn hebe Hazretî Resulullah serê li mêj nekiriye sahabiya serê li mêj kirine mêj Hazretî Ömer li mêj kiriye Ebu Bekir li mêj kiriye wan din li mêj kirine ji bo çi ji bo ku haya me ji deynê me hebe özellikle jî gavak emrê me tabii ji xwe mirin her an tê em bêjin vayî emrê min çû şêstî sekin bazî heta kurî emir bikim gera haya me ji deynê min hebe vî yaşî şûn da hinkî deynê zêde nekin mesela hani ku ez bimirim sêvan deyna stê min da bînin belkî zarokên deynê min nedin û yeka dinê gavak meriv li gora xwe hereket bike merivê nekeve binê deyna yani diyelim kî
gel ramın mehe daha baknote. Ez mehe haş baknota xerç ki ve mehe de baknot jmaramine. Ez mehe na xerç ki ve mehe baknot ki jmaramine ez dedim koşaki. Ama ez mehe yazda baknota xerç kim tamam ve mehe zejva denkim. Madene jwi denkim. Madene jwi denkim. ده مشونده و ده باقونت دینه میشه و ازش کل بینیم از چوا بیا بکم معاشی میش خود ده هنی لگور اخو گره مرو جیان اخو بکه پیو خود گورال حیف اخو مرو درج بکش بک در نی دروا herkes ne vaka yaptı? Elbette ki en mücadele bükün. Kuş desi mevere min ki işi dici bükün bırak yadra mebe, taksiya mebe, peri mebe, empe khayr khayrat acı bükün. Empe yaşam ki rahatçı bükün. Ama em ticari gücü hozedeter hareket nekin. Kabakam gücü hozedeter hareket nekin. Bırakat teşka mekan be, pantolon mekan be, cile mekan bin. Zedem khana nekun ama emin zedem nekin bin değiş. وانت بمن الخير وخشيدا وانت مام امانتي خدا